Vê mijarê digel Doktor We'dî Mizûrî şarezayê destûr û rawêjkarê yasayî yê Perlemanê Kurdistanê ku pawekê rastewxwe dê ji Dihokê digel me de be em dê beheskîn. Doktor gelek spas ku hîn digel me de ne. Ya giring ku Herêma Kurdistanê jî hemî gava daxwaz kiriye em vegerine ve destûrî ka çawa behsa babetan û yasan kirîne li dîv destûr pirsgirêka çareser bikîn lê boçî heta nûke jî Iraq ya razî nîne bi destûr pirsgirêka çareser bikin û heta çi rade jî di van seredana de dê yanê baweriyek çêbe êdî rastî destûr bibite binema çareserkirina pirsgirêka. Belê, silav û rêz bo te kak Şivan û bo hemî bîner û bîserêt Kurdistan 24. Rastî destûr çi cara neboye nabî te hekem jî ti Iraqê de çi cara nayê te cîbecîkirin. Şirovekirina destûrî, cîbecîkirina destûrî dîv berjewendiya hinde layenê siyasî ti Iraqê de. Em ê dibînin bo mawê rabirdû jî deqên destûrî çawa hatine şirovekirin bo xizmeta hinde layenên siyasî. Dadgah, tenanet dadgeha vala jî ew deqê destûrî ew gelek ron û eşkera bi wê meremê û bi wê tîcahê tefsîr kir ku xizmeta wan ecêndê derekî û ecênda wan layenê siyasî kiriye. Hemîşe bêjin Herêma Kurdistanê daxwaza hindê kiriye ku destûr bibîte hekem di navbera Me û bêjîn hikmeta îtîhadî de derbarê her kêşeka helawîstî ye, her kêşeka tê te wicûdê de. Belê bedaxewe yanî destûr hema tenha nabe destûr ew dem e destûr tê te behskirin dema divên tiştekî sepînin ser Herêma Kurdistanê bi şêwekê neyê dirist û neyê rast destûr çi cara nehatê cêbecêkirin ille pî şêwazî û ti wî qalibî de ew ê wan layenê siyasî û bo cêbecêkirina dîsa dibêjim wê ecênda Derekî ewa gelek layenên siyasî me nevêt behs bikin ku yê cêbecê dikin daxilê Iraqê de. Rastî ev e cihê dilxweşkirinê ye kak ji van ku seredana Sûdanî ev e ku bo cara siyê ye bo Herêma Kurdistanê piştî bûye serokwezîrê Iraqê gelek kes bi başî û erênî seht kêmê her çend e her seredanek yê berpirsekê Iraqê bo Herêma Kurdistanê Ne ya vala ye ji hinde ecên dîtirî yê veşartî mirov çêbît bi gavê nezanîtin. Belê em dê em dê mesela ew ew hatiye eşkera kirin em dê behsî wê çendê kin. Dîfê ecênda Serok Wezîra Iraqê hatiye Herêma Kurdistanê tiştekê pîroz e niyaz pakiyeka heye wicûdê de. Belê aye dê çend tête cêbecê kirin. Bila em ji bîr nekin yanî ew hilbijartinê tatîne kirin di Herêma Kurdistanê de. Û ew derencam dilxweşker û baş bo bêjîn yekcar Partî Demokratê Kurdistan werê kirî ku hemîşe taban hemî berpirsê Iraqê piştî Partî Demokratê Kurdistan van derencama bi dest xwe ve tîn tine Hewlêr û ew dîn bîte qibla hemî kesa tên qesta Herêma Kurdistanê dikin. Yanî bi gavê em zanîn piştî van hilbijartina û piştî demekî dîtir dema Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tête damezrandin û qewara Herêma Kurdistanê ya destûrî tête parastin û çîte rêrewî yasayî û destûrî rasteqîne hêzeka mastir dê ête dan bo Herêma Kurdistanê. Eve bêguman yanî hikûmeta Iraqê jî dê hewcey hikûmeta herêmê bît û dê hewcey layenên siyasî yê Herêma Kurdistanê hebîtin bo her çi nebîtin bo hilbijartinê dahatî yê Iraqê ew jî ne ya dîreşme lê berjewendiya hikûmeta Iraqê de ye. Bi gavê hemî wan kêşa û girifta ew di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê ez nabêjim çareserke çimku muhal e Bexda heza an niyaza hindê hebîtin ku hemî Kêşa çareser kirin bes bêjin niyaz pakiya xwe bi derêxîtin da bo cemawerê her çi nebîtin bi derêxîtin bo civakê nêvdewletî bo Trumpê niyê ew ê hatiye ser hukmî bêjin diyar biketin ku hikmeta Bexda berif hindê ya têtin ku van kêşe û girift di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de çareser ket li jêr çarçovê destûrî. Belê aya eve di çend Doktor Bice her her girêdayê çareserkirina pirsgirêkan ku destûr bibite binema. Gorankarî di rêkê de hene. Te behsa Donald Trump û îdara nû Amerîkayê jî kir. Dî vê rewşa heyî û van serdanên Sûdanî ji bo Herêma Kurdistanê ku dibite serdana çarê. Çi wêneyekî bo me diyar dikir? Ew layenên babeta siyasî dikin paşerojê de dê serkeftî bin yan ew layenên weke Sûdanî ku hez dikin û hewl didin bi cidî ku destûrî bikine binema ji bo çareserkirina pirsgirêkan dî dîtina we. Kak Jivan ez hez kem bo cenabê te bêjim yanî bêjîn. Prosesa siyasî li Iraqê êk pakêj nîne rastî. Yanî êk nîne temsîla hemî layenê siyasî biket. Her kê bi xwe ye. Yanî Berêz Sûdanî bi gavê temsîla xwe diket, Malikî temsîla xwe diket, yê dîtir her kê temsîla xwe diket. Yanî ew ê tihê tête Herêma Kurdistanê jî mumkin e li dîv pêgehê xwe yan jî îstiqlala pêgehê xwe biketin bête Herêma Kurdistanê bo merema xwe ya taybet û ya hizba xwe ya ecenda xwe. Çimku Iraqê stratîjiya û plana ne ya siyasî û ne ya îdarî ya rasteqîne û wazih û şefaf nîne û delîlê hindê ku çend kabînet hikûmî hatîne çêkirin Iraqê heta nokê her kabînekî bi şêwazekî cêwazî teamulê digel Herêma Kurdistanê kirî belê hemî bêjîn Mitefiq in ku hevdijiya Herêma Kurdistanê bikin. Lê di vê rê de ya ji me ve karîgeriya bêjîn dahatiyê nokeyê siyasî an pêşhatiyê siyasî noke wek ku min gotî derencamê hilbijartinê û serbarê vê çendê hatina Trumpî bo hukmî ya ji me ve ev e boye egerê hindê ku Berêz Sûdanî qesta Herêma Kurdistanê biket wek ku min gotî bo van meremê siyasî ne zêdetir. Yanî kak ji van me me gelek ya dîtiş hikmeta Bexda gelek cara kêşe yet niyaz pak ya xwe ya derexistî bêjin rêkeftina çi bî derbarê hinde hinde pirsa û belê ya çi yet barê cêbecêkirinê de belê bo demekê kurt yanî bila ew dî jî ya ji min ve moçe neyê dîre ji vî babetî moçe piştî derexistina biryara mehkema îtîhadî derbarê Moça ku dîr ji her kêşe û giriftê siyasî bin, heta nuke her meh her heyv hikûmeta Iraqê bi şêwazekî teamulê digel vê pirsê diket. Her meh dibute hinde bihana û pasawa dê derixîtin ku gîro biket vê çendê. Ev e rastî wê çendê digehînîtin wekû min gotî çi siyaseteka rasteqîne nîne Iraqê de tenha ew siyaseta ku Hevdijiya Herêma Kurdistanê, hevdijiya Baş e doktor ba madem madem babet wisa ye. Ez ez neya neya Hemî gava mesela hikûmeta federal ke te îmaje pê kirî her aliyek dî berjewendiya xwe taybetî jî siyasetê dike. Diyar e jî hemî gava destûr weke behane tê te bikaranîn, suxreya tê de dibînin dijî Herêma Kurdistanê bikar bînin. Kurd çawa destûrî bi xwe bi kar bînit eger wisa? Çikî madem bijin destûrî da bikîne binema bo çareserkirina pirsgirêka ew razî nînin. Vêca em pirsgirêkê em berûva jî em temaşe bikin. Yanî çawa destûrî em kar bînîn ew suxreyê tê de eger hebin yan jî bi awayekê dî em teamulê digel layenên Iraqê bikîn. Heta seredana jî de. Tiştê wisa heye weke şerezat biwarê vî biwarî de. Kak ji van kajarê destûrê dana layekî. Pêwîst e Herêma Kurdistanê wekû hizb û layenên siyasî hemî navmaliya Herêma Kurdistanê û navmaliya Kurda ê rêk bixin. Kurd diviya wekû siyaset êk helwîst êk deng êk reng êk biryar bin beramberî Bexda. Ev e yanî yanî bêjim hêza Herêma Kurdistanê ya di vê rê de hey. Em eger em em parçe parçe boyîn Destûr her çendê ron û eşkera bît her dê vî şêwazî bo me ê teşrûve kirin. Belê hêzê tendê daye êkbûnê daye. Ew geleka giring e bo Herêma Kurdistanê. Yanî hindî te te kêşe û girift hebin yê navxweyî wekû Herêma Kurdistanê. Ev e hemî layenên siyasî hewl bide ev e ev tişte reng vedana xwe nebîtin beramberî Iraqê. Bedaxewe ew ew mawê çûyî jî kak ji ve me dît yanî zorbay hizb û layenên siyasî Her giriftek hebîtin tenanet gel hinde layenê siyasî yan jî eger gel gel Partî Demokratê Kurdistanê eger hebîtin yan jî gel hikûmeta herêmê dê çî rêkefne la be la û jêr be jêr gel hinde hizb û layenê siyasî û gel hikûmeta Iraqê ket bo şixemetê hindê ku hikûmetê zeîf ketin û bişkênîtin û ew nizanîtin li dûmahîkê her yê xwe şkênîtin yê herêmê jî zeîf ket û qewara herêmê jî têk dit. Lê ez dibêjim berî destûrê em tibiya em xwe wekû Kurd, wekû layenê siyasî rêk kevîn, em tibiya yanî mîsaqekî girêdayî, rêkeftinamaka şeref girêdayî di navbera xwe de, em beramberî Bexda em bibîne êk helwîst. Yanî wextê tu têye mala xwe de te çi kêşe û girift hebin tu yê azad î. Bes ji derve tibiya tu yê êk Reng û êk deng û êk biryar bî. Derbarey destûr bi xwe jî, yanî destûr kak ji van ya ji me ve ji Merîxê nehatiye destûr. Destûr her ew e ew kurda jî beşdarî kiriye dariştina wê de. Me jî têra xwe hindê heye ku em têbigehîn deqê destûrî çi ye merema wê, bo çi hatiye danan, hedefa wê jê çi ye, merema serekî çi ye, bo kengî ye, çawa ye, ev e me jî têra hindê ya hey. Lê lê yanî di bêrê de kêşe ne di hindê de ye dê ez çawa şirove kem, tu dê çawa şirove kî. Ne, girîng ew e ew dezgehet peywendîdar, ew layenet peywendîdar di Iraqê de Aye dê bi emanet û îxlas û bi şêweyekî tendurist dê şirove ken û dê cêbecê ken ser hemî pirisgeha, ser hemî wan wan kêşe û girifte an kêşe ya di vê rê de hey. Yanî xwezî me êk heba ku ne girêdayî be bi çi layena be, hatba biba wekû dadwerek di navbera Herêma Kurdistan û Iraqê de. Baba ev e deqê destûrî ye, ev ê we dibêjîtin. Xelas te te çi çi mişkile nîne. Deqê destûrî gelekî ron û eşkera ye. Hewce naketin tu ne şirovekirina zêde bideyê yan jî Baş e doktor her girêdayî destûrî û em mijareke dî bînîn. Yani renge jî di nava civîna de wisa eşkere jî nehate gotin. Lê ew jî amadekariyên Iraqê ne bo qonaxa dahatî dûrketina şer yan jî Xwedê nekir dikeve di nava vî şerê de ev ê di nava Rojhilata Naverast çinkî grûpên çekdarî Li bingehên Amerîkayê din, li Îsraîlê din bi rastexwe û nerastexwe. Eger ev babete hatibite behskirin, hatiye behskirin ku xwe amade bikîn dê kevîne di nav şerî de Hewlêr û Bexda yan jî xwe amade bikîn bi rêka destûr û yasa ew grûpên çekdariyê dibîne metirsî li ser Iraq û Herêma Kurdistanê bêne şinavbirin, bêne helkirin bi awayekê yasayî yê destûrî. Babetê helkirina grûpê çekdarî. Nava destûrî de çawa hatiye eger ew babete bête nava civîna de? Hema carê berê hemî tiştî kak ji van çi cara hema ez bo te dibêjim ev ew ku pêşbîniya min çi cara ew nayêne helkirin çi cara ew nayêne bêjim demişkirin gel hêzet Iraqê. Dî bi destûra Iraqê te yek hêza heye daî neketin ev tu hemî Van hêza bi navê cewaz û ew dîbînî. Yanî hebûna van hêza, van çekdaran rastî bo xemetê hindê ku destûr neyête cêbecêkirin. Bo xemetê hindê ye ku bibine asteng cêbecêkirina destûrî de. Eger ne yanî bi gavê ka ka were wela ontîma ava van hêzê çekdar bo kê ye? Aye bi emrê serokwezîran kar dikin? Aye bi emrê wezareta bergiriyê Iraqê dikin an ne an jî Ser bi hinde layenê siyasî ve ye, ew layenê siyasî jî cêbecêkerê ecendayê herêmînê yê hinde dewletê dewriber. Ji royê destûrî ve ev hêze çi xîtaekê destûrî an qalibekê destûrî nîne, ev e wekû min gotiye te Iraq dê bi xwe helal ke tiştê bivêtin, dê heram ke tiştê bivêtin bi xeyrî xwe. Ev e kêşe ya di vêrê de. Lê ez ez dibînim yanî ev kêşe û girifte yekcarî girêdayê meselê hêzê ve Nayêne çareserkirin û nayêne binbirkirin çi cara. Ewa yêşiyan bi xwe qalibekê qanûnî da danin, yasaya pê derixistî, ew yasa çenda destûrî bît ne destûrî bît hîç kêşe nîne. Di wextekî de derixistin ku Iraq bin şerê DAIŞ da bûye, digel şer DAIŞ da bûye, lê delîveka baş dît ku ew ewê yasayê jî derbas bikin, lê ew ew hêzên çekdar her dimînin. Belê şirûyê waqî ve eger tu bê sehkeyê ew hêze Aye vêrê de sedased berevaniyê ji Iraqê diket, sedased berevaniyê ji serweriya û axa Iraqê diketin, nexêr, nexêr, ekîd bêguman wekû min gotî ev e cîbecîkirêt ecêndayê derekî ne, îhtîmala heye û sedased jî ev e, ev e ya şinve ya rast e, ewa dêrbînîneka hey ku ew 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 wê hêzê bi kar bîn bo hinde meremê dîtir. Yanî tu qet nebîne ev hêzê çekdar, ew bi navê Heşdê, bi navê xeyrî wada ku new'a girêdanek hebîtin û sedased jî ya hosa ye bi hêzên Îranî ve meremeka dîtir hebî, stratejî û planeka dîtir hebîtin sibahî xwe sepînin ser Herêma Kurdistanê jî û ser û ya şinve hevdê şazdeh Oktoberê ne ya dîr e ji me sala 2017 û wan hêza Beşdar bû ku bo bo dagîrkirina Herêma Kurdistanê û ne dîrbîne sibahiyê ewan eger hat û hêzbûn zêdetir û hedek bo nehata dana sibahiyê ew ê jî bi kar bînin bo dijî dewletê dewrober jî û yê bi kar tînin jî bi gavê yanî Iraq êkî ji wan e wan ev ev çêkit hêzên çekdar yê yê bi kar tînin bo dewletê dewrober jî. Dê werê ken jî ku Iraq jî ya ketiye metirsîdariyê de û Iraq jî gef lê têne kirin û eve ez dibêjim eve hemî welê diken ku bi cidî ser vê pirsê rawestên çi em wekû Kurd çi îdaranî ya ya Trumpê Rewşa piştî van civînan di berevkê çi Doktor We'dê Mizûrî şarazayê destûr û rawişkarê yasayî yê Perlemanê Kurdistanê ji Dihûkê payekê rasta xwe digel me dabûn. Spas bû we Doktor.